Partiyên siyasî yên Rojava li bajarê Qamişlo li dijî siyasetên biçûkkirina cotkaran û lawaziya aboriya neteweyî çalakiyek li dar xistin. Ne tenê li Qamişlo, li Hesekê û Dêrikê jî cotkar rabibûn û daxwaza buhayê kiribûn ku biryara ku derketiye nakeve xizmeta berjewendiyên wan. Xwepêşandan hîn li bajarên Sûriyê bi tevahî û beş jê ku li Rojavayê Kurdistanê lê diyar. Vê dike ji bo ev şera genim vê silta mueqet daniye. Vî halî di gelkî tadêl cotkarê min muzarîê me dike yanî milet gişî dike. Miletê me nî herêma Cezîrê giş têkiliya wan a ser ziraetê yî yanî. Danîn hikûmeta me ev seraya ji genim re gelkî kêm e, gelkî kêm e yanî naxetîne mesarîfê ê întacê. Em dixwazin li vê dekê em dixwazin ge ser buha bibe. Şe'bê Sûriyê teqrîben giş ê Cezrawî xaseten giş îtîmadê ser erd dikin. Em giş cotkar in. Wa em de'w dikin de'ma felah bibin. Ji bo em karibin bi erdê xwe bêtir întacên bidin. Sûrî Cezîrê tenê întacê nîvê întacê Sûrî didin. Gava ev nîv jî here wê bi ku de em ê herin? Lîzerke divê em dema ê felah bikin. Divê si'rekê derxînin mentiqî, eqlanî, tadel felah neyê. Em felah bişecîînin, em milet bişecîînin. Ma anaka gi bê xesirandin ez bixesirim tiştekî de ez ê dev jê bernedim. Felah jî wê dev jê ber wê erdê me wê herin. Em ê herin wê alem derkevî ji derve. Kes nema li vir jî dimîne. Lîzerke em. اسمها عائشة؟ Ser çava hatî.